افجینرینا اکادمیسیان کاسا شروعکارین سیاسی آبورین باکوری کردستانی من درباره گرینگیا سردان سروک حکومتاری ما کردستان بو ترکیه و پرپیدانا گرینگیا پیوندین دنابره هرما کردستان و ترکیه کو او دبیجن هر دما اف پیوندیه برف پیش و بچن و دبرجواندیا باکوری کردستان داجیبه او پی خوشحال دبن جبر ویکی کو یعنی ولوینا سیاسی بازرگانی آبوری باکوری کردستان جی هش مزنتر دبه درباره گرینگیا سردان سروک حکومتاری ما کردستان و پرپیدانا گرینگیا پیوندین هریمه و هر وها دیگل ترکیه من میوانه که باکوری کردستان وداد کوچال اکادمیسیان زانینگاها دیجله برز وداد ایوار باش تو بخیراتی جبو کردستان 24 دست بگه خوازم نرخاندن و بزان بم درباره سردان سروک حکومتاری ما کردستان مسئول بازانی جبو ترکیه اف هفدیتنین کل دار خستبون و چند هیا چند باندوریا خو هبه لسر سیاستا نافخویا ترکیه و هرما کردستان شوالی آبوری و شوالی سیاسی و Teşekkür ederim. Spasiyahatkim. Destpeki ji bo heva ji bo Kurdistan 24 ve her vaxt xelkê Kurdan jî ez silav li we dikim. Belê du heval du cînar ku berpirsên îdareyên wan kombûnekê dikin tiştekî gelekî siruştiye û tiştekî geleke ku di rojevê te tê rojevê Kurdistan û her wiha Tirkî jî peywendiyên wan yani her du aliyan çend salên mezinin 100 salin ku cînarin û peywendî hene lê ev kombûn ji bo her du welatan jî gelekî giring e ji buwarê aborî ji ber ku krîza aborî heye û encamên wê giring renge hebin û her wiha giring e wiha pêdivî em temaşeyveyekê bikin ez serdana berêz Mesrûr Barzanî ji bo Tirkiye her wiha ev hevdîtina petrolî ku heye di navbera Herêma Kurdistan û Iraqê ji ber ku krîzekî wana heye di buwarê petrolê de ve her wiha di rojava de bi awayekî giştî ku krîza enerjiyê heye ya pereyên heye ji bo dîtina vê yekê ji bo her du welatan jî gelekî giring e dwarê aborî de di her du welatên de pêştir lê bazirganiya sinorî û her wiha peywendiyên aboriyên baş hene bi vî awayî ev ziyareta ku heye gelekî germ e û ez wiha dibînim ku gelekî rast e ev krîzên aborî ku hene di her du welatên de dibe faktir ji bo ku çareseriyê ji bo van krîzan bibînin ez wiha dibînim zor baş e berez vedat peywendiyên Herêma Kurdistanê her wiha Tirkiye peywendiyên dîrokîne di aliyê aborî û siyasî û civakî de hên pêşbînî dikin di vê kabîneya nû ya Tirkiyeyê de ya serokatiya Recep Tayyip Erdogan yani ev peywendiye beref kîjan qonax pêngavan pavên wê tiştekî nû guhertineka nû di peywendiyan da durust bibîtin yani dixwazin siyaseteka diya nû yani siyaseta aborî bîtin ya diplomasî bîtin digel Herêma Kurdistanê digel welatên de dest pê diketin Evet. Belê Kişisel olarak ben böyle tak wek taka kes ez içerisinde olduğumu söyleyeyim. bi vî awayî siyasetekî wiha çavarê dikim dikarim vê yekê bêjim hikûmeta Eski İçişleri Bakanı Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar û Soylûk wezîrê navxwe û bergirîbin ez dikarim bêjim ku qenatên ewlehiyê girtibûn van du qenetan bi vî awayî siyaset dikir ev malê rabirdûyê ez dikarim vê bêjim Hakan Fîdan ku niha wezîrê nû ê wezareta derveye û her wiha serokê Mûtê jî bû hûn dizanin ku li Oslo giftugûnê ligel PKK hebûn li Qendîlê jî ligel Abdullah Öcalan wiha ku em dibînin û fikir dikin kêşeya Kurdan jî li Tirkiye em wiha dibînin ku em wiha rast
دەردەکەوەک و بێژن جارەکەدن چارە سەری سیاسەتێکی کوردی لە تورکیە تێ چاوەڕێکردن بە ئاوایەکی کەلتوری تەخمین ڕەنگە نەیەکردن لە هەمبەری کوردان لێ پەکێتەکە ڕێفۆرمێ وێ هەبەس وەها چاوەڕێ دەکەم هەروەها کوردستان و ستاتویەک هەیە پەیمانە لۆزانێداوە هەروەها نامێن سەر لۆزانێژی دەتێن بەڵاوکردنوان ڕۆژاندا ئەف سیاسەتە لە حەمبەری کوردستانی بتایبەت یا سیاسی ڕەنگە بێگوهارتن و ڕەنگە سیاسەتەکە نو لە هەمبەری کوردان وەرە پەیڕەو کرد باشە بەرز بەدات بەریا ئەم گوتوبێژە خوا دەست پێ بکەن بەشێک ئەکادمیسیان کارسە شروڤەکارên سیاسیên ئابووری لە تورکیایە تایبەت باکوورê Kurdistanê digotin dema peywendên herêma Kurdistanê baş dibin digel Tirkiyeyê ji bo me jî giring e em jî pê dilxweş dibîn. Enî wiha nîşan dide wiha amaje dikir ku vê carê di vê kabîneya nû ya hikûmeta Recep Tayyip Erdogan da enî amajeyek heye ji bo vê çendê ku dest bi pêvajoyeka aştiyê bêkirin, dest bi pêvajoyeka çareseriyê bêkirin, bi rêya aştiyê gotûbêjan kêşe bêhên çareserkirin. Hîn weke akademisyen enî divê baweriyê dane weke vexwandina hewe ji bo siyaseta nû ya Recep Tayyip Erdogan ku êdî aştî û çareserî li Tirkiya dest pê diketin, pirsa kur wê were çareserkirin. Muhtemeldir. تێ چاوەڕێکردن ڕەنگە ببە هەروەها ئەس دەکارم بێژم محتەمەلێکی گەلێکی مەزنە بڤی ئاوایی دەکارم بێژم ئایدارەیە کوردستانی ئەڤە نامەیەن کو ددە تورکیە بە ئاوایەکی گرنگ فەدرالیزم لە تورکیە ئەف حرەکەتە ku li Türkiye hene ev dibesiyek jî ji bo wana li Türkiye eger sistemekî federal yan jî sistemekî din ku hereketên Kurdî behez dikin li hemberî wê yekê gelek meqûl e ku dû welat di nava snûrekî de Rojhilat û Rojava Bakur û Başûr bi vî awayî têgehiştinek hebe siyasetekî wiha di çarçoveyê siyasetekî wiha de li Tirkiye siyasetekî wiha bêhê cêbecêkirin wiha fikir dikim çunke babetê ziman li pêşiya hemûyan هەروەها حەق و فۆرمێن din jî renge bêhên rojevê lê li hember vê yekê di Tirkiyeyê federalizm yan jî babetekê din li gel herekatên behsê dikin renge neyê rojevê. Rojhilata Navarast di van salên dawiyê da di guherkirinên berdewam daye. Herêma Kurdistanê ji aliyê ciyosiyasî, ciyostratejî giringiyeka zor heye li navçeyê da. Pîwîst e li ser Tirkiyeyê çawa mamaleyê digel Herêma Kurdistanê biketin. Çawa siyaseteka diplomasî aborî digel Herêma Kurdistanê bidete destpêkirin ji bo vê çendê pêgehê Tirkiya li navçeyê hêj bihêztir bibîtin. Elbette mutlaka var. Bêguman siyasetekî wa heye Kurdistan û Tirkiye cînarên hev din li Gazî Enteb sedî nehya bazirganiyê tê vê kapiyek û lê sinûrê heye. Ev gelek giring e hev beşekî Kurdistan û Tirkiye heye û her wiha tenê dîtinekî siyasî niye di navbera her du welatan de belkû pitir abûriye le wiha dibînim ku Tirkiye eva li Kurdistanê dibînê ew e di sîstema cîhanî de li Iraq li diçe Rojava û her wiha planekî wiha heye ku boriya xetê li şûnê Tirkiye here ciyekî din lê Tirkiye wiha texmîn dike ku li ceyhaniyan jî pinarê here
ئەسوەها دەبینم بڤی ئاوایی تورکیا لەگەل کوردستانی پەیوەندیە وان ڕەنگە بەڵێ بابەتێ کێشەیە کوردیژی لە تورکیە پتر بەرعاقل بکە و هەروەها پتر کەش و هەوایەکی چێ بکە و بابەت وەرە چارەسەر کرد. زۆر بەڕێز ڤەداد کوچال ئاکادمیسیان لە زانینگەها دیجلە لە ستودیمە لە دیاربەکێتت گەلمە داوای گەلێکی سوپاس ji بۆ تەبلیغ بوونەوە.